Ciwan Mihemed neçar e ji ber germahiya zêde zebesên xwe di saetên serê sibê de bifiroşe û vegere mala xwe. Yanî roja ku em danekevin şixul, roja ku em vî em vê teebê nebînin ev xwêdan bi me nekeve Xwedê yanî û ev dolar biha bûye û yanî ser vê meîşeta pîs yanî weda gelkî zehmet e. Meîşeta min li vê de gelkî zehmet e. Wallah ji bo wilo em dadikevin şixul, em karê xwe dikin. Ne tenê pileya bilind ya germahiyê her wiha nebûna elektrîkê û kêmbûna avê bandorê li ser rewşa niştecîhan dike. Lê tevî vê yekê ew neçar in kar bikin da ku debara jiyana xwe bikin. Alem nema kare dakeve sûkê û kes nikare ji malê xwe derkeve. Ne kehreba heye û ne bûz heye û ne av heye. Alem ji vê germayê fetisiye. Germahiya zêde ya li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê sedemeke sereke ye di derketina nexweşiyên weke tîfo, zuhabûnê nexasim li gel zarokan. Bilind dibe dereca heletê nesîha me ji heme milet ku derket bi helat derûrî heyanî ji wa bê bersî kê bimeşe û bila xes zarokê biçûcik bera halê ehlê wa ji wa hebe dernekevin ber rokê. Lê no ev roka hanê gelekî tesîrê li wa dike. Neqs sewa cim wa çê dike, helat cefaf cim wa çê dike. Bera halê wa ji wa hebe, hetanî ji wa bê ne hela tare be dernekevin ber rokê. Rêjeya bilindbûna pêleya germê li Qamişlo di van rojên borî de gihiştiye 48 pileyan. Li gorî çavdêrên geşûhewayê ev cara yekem e ku pêla germê di havînî de wisa bilind dibe ku 5 pile Ji rêjeya xwe ya xwezayî ya Sûriyê bi giştî bilindtir e. Lê Ciwan Mihemed tevî bi sedhezaran karker neçar in di vê germa dijwar de tevî mercên zehmet ên jiyanê ku herêm bi giştî tê re derbas dibe debara jiyana xwe bike. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.